Regeza 26 a. Modelên dilpakiyê. Divê em van 144,000 bawermendan wekî mînakan bihesibînin ku bi rastî tê çi wateyê ku mirov di nav jiyana xerab de şagirtên fedekar ên Îsa Mesîh in, weqfên ku em pê dijîn. Li vir, bêguman, em behsa 144,000 kesî dikin. Me di pirtûka Peyxama Yûhenna de berê wan nas kir û tê dîtin ku Xwedê ew li ser bingeha 12,000 ji her qebîleyek ku hatî destnîşankirin, hilbijartiye. Lê niha ji bo 144 hezarî nêrînek din heye û Yûhenna dibêje, Peyxam 14, 1, 5. Û dîtim û avay berxik li ser çiyayê Siyonê disekiniye û tevî wî 144,000. Û çiyayê Siyonê li cihê ku ev tê wateya bihûşt e. Û ev li gor ku hûn vê beşê çawa şîrove dikin, em dikarin bibêjin ku ew Orşelîm e û Îsa tê serdestiyê. Bi îhtîmal e ku ew bihûşt e di rûnahiyê de behs dike. Em ê paşê vê yekê bixwînin. Û dîtim û avay berxik li ser çiyayê Siyonê sekiniye û tevî wî 144,000 kesî li ser eniya wan navê wî û navê bavê wî hatiye nivîsandin hebûn. Û ji ezman dengekî mîna dengê gelek avan û mîna dengê gurminiya ezmanan ya mezin bihîstim. Û dengê ku bihîstim mîna dengê çav çengkavên ku li çengên xwe dixînin bû. Û wan li ber text û li ber çar afirên zindî kalepîrên ve wekî qasîdeyekî nû distêrin û xeynî 144,000 kesên ku ji rûyê erdê ve hatin standin, tu kes hînî wê qesîdê nabe. Piraniya tercûmanên Kitêba Pîroz wê bêjin çima kesek din xeynî wan hînî qesîdê nebûn. Kes nizane. Ev tenê îfadeya rastiyê ye. Xeynî 144,000 kesên ku ji rûyê erdê ve hatin standin, tu kes hînî wê qesîdê nabe. Belkî ev ji bo van kesan rûmetek taybetî bû û diyariyek ji bo wan bû. Lê em tam ne bawer in. Xeynî 144,000 kesên ji rûyê erdê ve hatine standin, tu kes hînî wê qesîdê nabe. Ev nîşan dide ku rastiya ew li bihûştê bûn eşkere bû. Û ev bû ku tiştê Yûhenna dît. Yên ku xwe bi pîrekan ve bê leke nekirine vana ne ji ber ku pak in. Vana berxik biçe ku yên ku li pey wî diçinin. Bona ku ji Xwedê û berxikê re bibin nûbar, vana ji nav mirovan ve hatine standin. Û di devê wan de derew nehat dîtin. Ji ber ku ew li ber texta Xwedê bê qusûr in. Bi gotineke din, ew mînakên pîroz ên pîroz bûn. Û wan mînaka Xwedan Îsa di şagirtên rastîn de nîşan didin. Û dema ku em vegerin Metta 14, 24, 25, wê wextê Îsa ji şagirtên xwe re got, Her kî ku dixwaze li pey min were, bila xwe înkar bike û xaça xwe hilgire û li pey min were. Ev 144,000 bawermend ev yek kirin. Belkî em nekin lê ew bûn mînak. Ji ber kî ku dixwaze canê xwe xelas bike, dê ew ê wê winda bike. Li belê kê ku canê xwe di oxira min de winda bike, ew ê wê bibîne. Divê em hemû bibin şagirtên Îsa Mesîh û li vir em li ser 144 hezarî dixwazin ku bi rastî jî şagirtên Îsa Mesîh bûn. Û ev me dibe pirsa raman û bersivdanê. Her çend gerstêrka me bi tavahî ji hêla şeytan ve nayê kontrolkirin, wekî ku dê di tengasiya mezin de be, Îro çend xiristiyan ji xwe re têkiliyek sembolîk bi rêyên wî yên xerab re peyda dikin. Yek Yûhenna du, 15, 16. Tişta ku em bi 144 hezarî re dibînin ev e ku ew û temaşevan bi dij Mesîh re bûne dijmin. Dibe ku wan di dema tengasiya mezin de xizmet kir. Ji ber vê yekê em li gorî pirtûka Peyxama Yûhenna li şûna tiştên ku diqewimin rêzek kontrolojîk nabînin. Ew ronîkirina bûyereke ku girêdayî 144 hezar kesan e û xizmeta wan a sê sal û nîv e. Lê eger em berê xwe bidin demê, divê em bipirsin û divê em di pirsê de baldar bin. Ma bawermend hene ku nîşana cenawir qebûl kirine. Ez behsa nîşana dij Mesîh nakim. Lê ez behsa sedema şeytan û bandora wî dikim. Ji ber ku ew ji dinyayê hez dikin û ne hewceyê ku em ji dinyayê hez bikin. Her çend gerestirka me bi tevayî ji hêla şeytan ve nayê kontrolkirin, wekî ku dê di tengasiya mezin de be, îro çend xiristiyan ji xwe re têkiliyek sembolîk bi rêyên wî yên xerab re peyda dikin. Dema em vê dinyayê tengas dikin. Û Yûhenna di nameya xwe de vê yekê pênase dike, yek Yûhenna du, 15. Gava ku ew bi bawermendên ku bi wî re ne nivîsî re dipeyive. Di dinê û ji tiştê ku di dinê de ne hez mekin. Ger kesek ji dinê hez bike, di wî de hezkirina bav nîne. Ji ber ku hemû tiştên di dinê de ne, şehweta bedenê, şehweta çavan û jîna madî ya ku xurumê dide, ne ji bav lê belê ji dinê ye. Bi gotineke din divê em pir hay ji xwe hebin ku em rewşa xwe wekî nîşana şeytan ku dinya ye qebûl nekin û di Pawlos di du Tîmoteos sê yek du de bi berfirehî ve dibêje. Vêya bizanibe ku dê di rojên dawî de demên dijwar çêbibin. Ji ber ku dê mirov hezkirinê xwe zebûnê pera, pesinvedar, qure, kufirbaz, ji dayik û bavan re bê îtaet, nankor, mîndar, balkêş e ku çawa peyva hezkirê bi kar tîne. Ji ber ku dê mirov hezkirê xwe zebûnê pera, pesinvedar, qure, kuferbaz, ji dayik û bavan re bê îtaet, nankor, mindar, bê şewqat, lihevneker, îftîrakar, binketê nefsa xwe, har, neyarê qenciyê. Xayîn, biinyad, ji xwe razî, ji Xwedê zêdetir ji kêfê hez kir, yên sûretê teqwayê nîşan bidin û hêza wî înkar bikin bibin. Ji kesên wisa re dûr bimîne. Yên ku bi awayekî sembolîk vê nîşanê, nîşana şeytan hildigirin. Yê ku van tiştan hemû kontrol dike, ji ber vê yekê wekî bawermendên xiristiyan divê em pir hay ji xwe hebin, em nahêlin ku em ji bo vê dinyayê bibin pirsgirêk, wekî Pawlos ji Romiyan re dibêje, Lê bi nûkirina hişê xwe, xuyabûna xwe biguhezînin da ku em bi daxwaza Xwedê ya qenc, xweş û bê kêmasî bijîn. Ji ber vê yekê 144 hezar ji me re peyamek mezin şandin, her çend di pêşerojê de ew ê bi tiştên ku me tu carî bi wan re rû bi rû nebûne jî bi rû bi rû bimînin. Lê şêwaza jiyana wan mînakek e ku mirov bibe şagirtên Îsa Mesîh tê çi wateyê.